Îro ez kê ji we re mesela ciwan û egîd û lezgîn heval dim. Ciwan û egîd û lezgîn ciwanên kurd in, xortên kurd in, xortên şêrîn in, xortin egîd û merd in, şêr in, pêhlewan in. Ev na roj rojna li mala xwe rûniştibîn, rabî mizgînî bihîstin û vê re gotin, Dijmin ketiye nav erdî Kurdan û mal û milkê Kurdan şewitandine û mal û milkê Kurdan talan kirine û tu ser hev de nehiştine. Rabî lezgîn û egîd û ciwan xwe dan hevde ku em ê rabin û vî neyarî ji nav milkî xwe derxînin. Lê demê lezgîn û ciwan û egîd rabîne bi kelegermahiyeke mezin, bi behwariyeke mezin. Rabîn ku wî neyarî ji welatî xwe derxînin. Lê lezgîn û egîd û ciwan yek bîn. Ne zanîn partî çi ne, ne zanî partiya Yekîtî çi ye û ne zanî partiya Azadî çi ye û ne zanîn partiya pkk çi ye û ne zanîn partiya Berezanî çi ye û tê re here. Ciwan û lezgîn û egîd nizanîn partî çi ye. Ciwan û lezgîn û egîd nizanîn ku nîzam dexlê çi ye. Ciwan û lezgîn û egîd nizanîn ku sekirtêr çi ye. Lê ciwan û lezgîn û egîd tenê tiştik tenê dizanîn ku hewna yek bîn, wan dizanî ku ew kurd in e û birayê hev in e, wan dizanî ku neyar ketiyê nav mal û milkê kurdan û kurd jî birayê wanan e, rabîne ku wî neyarî ji nav erdê xwe derxînin. Bi wê kelegermohiyê, bi wê behwariyê mezin rabîne ku welatê xwe rizgar bikin. Lê demê ketin nav partiyan, ciwan û egît lezgîn, demê ketin nav partiyan, di nav partiyan de hizir û fikir û nirîn û raman pir bihîstin û dîtin. Û hêdî hêdî di nav ciwan û egît û lezgîn de di dilî çêbî, di nav ciwan û egît de hêdî hêdî Birandin çêbî. Silef yek bîn, bi hevdivo bîn, lê demê ketin nov partiyan nirîn nirîno dibîsin, gotino dibîsin, ortaqê bîn dijminê hevdi. Şînê ku yekbînê xwe xurt bikin, şînê ku hîn destî xwe bi hevdi din, lê robî ji hevdi dûr ketin. Erê. Û ez heva meselê ciwan û egît û lezgîn yanê li ser hemî xortên kurd yê ku tev partiya bîne mesela xwe hev bîn. Yanê demê ji bo çi tu ket nav partî? Ji bo tu çi ji bo çi tu ketî nav partiyên kurdî? Xwestekê te ku rizgarkirina kurd û Kurdistanê ye. Medem ku xwestekê te rizgarkirina kurd û Kurdistanê ye, îcar Ji me hemiyan tê xwestin yekbîn, ji me hemiyan tê xwestin rêzgirtin, ji me hemiyan tê xwestin ku dest bidin dest hevdi û sinorêkî ji dijmin re dînin. Îcar ciwan û lezgîn û egît ne zanîn nizam dexlî çi ye û ne sekirtêr zanîn çi ye. Lê ciwan û egît û lezgîn tenê dizanîn hew kurd in û ku welatî xwe rizgar bikin.